Mutheqef pênase wî ev e, muxtasar, roşenbîr ev e. Ew kes e yê berhemekê berfireh hebîtin ji pêzanîna, tiştekî zor hebîtî pêzanî, malumet, marif, marifet baş hebin û qiyemî ji nik hebin. Qiyem, yani ev tiştê berz, bihayet berz nik hebin ku ev kesey mutheqef e. Mutheqef e wala vê gavê bû te behsê qelemî biketin con, tu behsê milletê Kurd bû te biketin tarîxa milletê Kurd bû te ew kirê filancî hû ya filan tişt theqaf marifet baş e tey. Bes mutheqefê dirist sifetê wî çi ne? Yek yê têgihiştiye, wa'iye, têdigehî babeta. Mesela ke gar caz bêjim, mirovê mutheqef derke. Wextê şerek dê te kirin, ew dixînî bişte ez zanim ew mewzû çi ye. Wî govê me şerê Kurda û mesela Iraqê û Kurdistanê mewzûê cir cir re ser her babetekê hebîtin. Ê mirovê mutheqef tê digehîtin. Ka ev çi ye? Mewzû şereke ser çi ye? Ev tiştê exbar dibêjin, ew wera el exbar dixînîtin. Zanî ev tiştê exbar dibêjin, ev e mucerred wekî yekî rêviya kore hebî tobêne. Em bes toyê dibînîn. Rêviya kore, mirovê mutheqef rêviya kore dibînîtin. Mirovê mutheqef tehlîla tê twît eqlî ne. Têgehiştina te wextê şekî tehlîl ket eqlane ew diketin. İnsanê mutheqef melumatê twît rêk û pêk in ser babeta. İnsanê mutheqef wextê wextê hukmî li babetekî diketin, hukmekî munsif diketin. Munsif e. İnsanê mutheqef yani gelek gelek qabiliyeta hindê nikey guçê xwe bide te araît xelkî û re'yet muxalif. Hindek tu bêjî tu xeletî dê dê dünya ser serê te xerab ke. Ev museqef niye. Museqef ihtiyadî wextê tu bêjî tu xeletî guçê xwe de. Museqef ew gelek xwendina zatî wergirîtin. Hê ev hê berê xwe bide. Mewzû gel şadê hate cuda kirin. Gelek xînîtin. Bê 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 medrese. Ew qutabiyê, ew nimûne bo dayik û babijim. Ew qutabiyê kitêbê xeyrî medresê bixînît, ew qutabiyê dî zîrektir bît, wî qutabiyê bes kitêbê medresê bixînît. Ew qutabiyê zankoyê kitêbê xeyrî zankoyê bixwînîtin, ew qutabî dê serkeftîtir bît ji wî qutabiyê bitinê qutabiyê kitêbê zankoyê bixwînîtin. Eslen ew e vê em xelkê xwe fêre çi bikin? Xwendinê fêre hindê bikin maharatê jiyanê nişêde. Mutheqef he ev ye. Mutheqefî bi yek berhemê hey jiyanê da. Şînwarê hey jiyanê da. Yani hind sifetê teyne kes bijim gelek gelek şûr.